قصر دما جيكي بلند هاتيا آواكرن بلندهایا رقم ویژی 1200 متره پاشا گوته که از قصر کوسا چکم بلا تو کس نکاره به قصر فتح بکه و از همه او دشتا بازیده از ببین دستلاودارا دشتا بازیده و ببین سرهلدری گلی سرحده بری او دستلاوداریا چلدر و او قصر اسحاق پاشا به هفرا یکیتیوان همان دمی هبیه برچادر hani Suriye hani hember hatiye çekirni ser zinar hatiye çekirni ev برجا urar tuye 1500 sal berya ve qasri hatiye avakirin ev kralin urar tuye heri navudenk kral haldi aliyevi de hatiye avakirin berya milade sala haysi de hatiye avakirin nezi 10,000 sal 10,500 sal biborinin 10,500 sal dirokavi heye roja me iroda ev bert hani hatiye xarab kirin ji deste walatiye me ango deste zaroken hin famnekiri va hatiye sa xarab kirin ve taybetmendiya ve berceji ve qalayji dema xuda cihekî pir zehmet û cihekî pir balkêş biye ji ber ku ew qiralê Urartuya destpêkê ew bajarê Wanê yên navçeyeka Urartuya şaristana Wana navê wê Tuşba ye roja me îro da jî gelek avahiyên Urartuya sa roja me îro da ji têxuya ew beriya Urartu beriya Wanê vê heremê de jiyan kirine ew gotinên arkeologa gotinên dîrokwana sa me guh da bîstiye lê gotinên heremî de jî ew birca dema İshak Paşa da jî hatiye şixulandin ji bo parastinê ji bo rêçavkirinê cihekî pir asê û cihekî pir taybet de hatiye avakirinê ev mizgefta bin birce da jî ev mizgef dema berê de dema hîna ola İslamiyetê nehatiye ser vê axê vê heremê
ev mizgeft cara yekemî yên Urartu bûye. Urartuya ısa yani em bêjin tarzekî aliyê ol da aliyê baweriya xwe wê mizgeftê de pêk anîne. Piştre ev gelên Kurd em bêjin vê derê jiyan kirine va kesana ola İslamiyetê êsa qebûl dikin derbasî ola İslamiyetê dibin vê tapınaxa Urartuya yê çiyê wan ol dînin vegerine can mizgeftê.
خانی جی سالا 1600 دا هاتیه دنیای دایک بوینا وی جی نمیسو گره یعنی هم بیشن نه دیاره لیبل او دیروکوانی می کرده بیشن سالا 1600 دهان دا هاتیه دنیای احمدی خانی دم خدا یعنی دم خونی زاروکاتی دا پرورده خو جارا یکمین او دبستانا سور انگو ناوی وی قرمز مدرسه او جی باجار سرهلدر باجار جزیره بوتان احمدی خانی جارا یکمین پرورده خو لور گرتیه بشرا دربازی بغدای بیه او باجار بغدای دا زاننگه بغدای قدندیه تایبەتی جی ئەو هەرەمە بازی دێ هەلبژارتیە ji ber ku ew herem dema xwe de heremek pir mezin biye û girêdayê desthilatdariya Kurda biye. Ahmedê Xanî hatiye vê derê zanistiyê xwe belava kiriye. Ahmedê Xanî taybetî jî ji bo yekîtiya Kurda ji bo ev belavbûyîna Kurda gelek xebat û gelek zanistiyên xwe li vir belava kiriye li vir darxistiye û pirtûkê xinî piranî jî vê derê nivîsandiye. Demekî Kurd da jî İshak Paşa ra yani Tirkî navê wî danişmanlik dibêjin ev kara xwe pêkaniye. Ji Ahmedê Xanî ji bo Kurda taybetî ji bo gelê Serhadê gotinekî wî heye dibêje ey milletê vê millet heya hûn nebin millet hûn tu carî nabin devlet. Demê berê de jî Kurd herdem hev belava bûne yani minneta wan li hev tune bûye. Ahmedê Xanî jî vê mijarê de gelek caran xemgîn biye gelek caran hêrs biye. Ji ber ku ev gelên Kurd taybetî jî gelên Serhadê hev belava bûne minneta wan hev nîm biye. Ji vê mijarê de jî Ahmedê Xanî gelek ser wê helenîsek kiriye.
Amin.